Lê van kompaniyan pêwîstiya wan bi pisporiyan heye. Kompaniya hejmara wan 17 ye li Herêma Kurdistanê. Xaleke di nava vê konferansê de gotûbêj li ser tê kirin, pisporî pêwîst in di demekê de me zanko, peymangeh û derçûyên rasterast ji Herêma Kurdistanê ji Iraqê nîne. Heger hebe pisporî jên dervey welat in. Em ê zêdetir vê ser vê nuqtê rabiwestin. Vêre bi li gel yek ji pisporan û di heman demê de ragirê peymangeha teknîkî ya Pîrma me, ew jî rêzdar Doktor Husên Reşîd. Doktor spas bo vê derfetê û amadebûna we. Ji pisporiyê em dest pê bikeyn û pêwîstiya bazara Kurdistanê û vê kerta dilniyayiyê bi pisporiyê çiqas girîng e di demekê de ku destpêka vejandina vê kertê ye li Herêma Kurdistanê? Xwe destpêk min babetekî bijimêm, babetekî girîng ev jî bo nimûne girîngiya babeta dilniyayî ye. Girîngiya dilniyayî ew ye ku me em dîn wî ewro bedaxewe agir kete bazarit Hewlêrê. Ew babeteke dirist e qerebûkirdin wekî axiftina te peywendî bi dilniyayî ve ye bes heta auditing û wurdbînîkirdin li vê mijarê kê ew meşakilane ronede ew agire neyête kirdin ew îşa şerîket dilniyayî ye. Wata eger me pêştir şerîkekê dilniyayî çi hikûmî çi ehlî taybet şol kiribû ser dilniyakirdinê van dukanana û bazarane ew lewanê ye wurdbîniyekê ziyatir rot da. Îsa babetekî dîke jî heyî, babeta meselê di mirdû û birîndar a. Li salê 2013 jimareyî mirdûan nizîkeyî 1000 kes li De'mêt hatiçû, Rûdawêt hatiçû, bedaxewe zamdar bûne, mirdîne. Êre jî bedaxewe nizîkê 600 li wan kesane hîç qerebûyekiyan bû nekire ke serok aîle ji bûyne. Ewa pêwîstî bi dilniyayî ye ku bêtin ew sen'ete lêre kara bikin. Babetî Karabûna wê jî peywendî bi keltûrê ve ye. Yekem car debî keltûrê xelkê dime. Xelkê dime aşna bin vê pîşeyî. Çunkî wekî sen'et e, îndustrî ye. Baş e, bes aliyên peywendîdar xwe agahdar in ku çi îro be çi sibe be pêşeroj demeke ji dêr zeman ve di nava yasayên Hemûrabî de jî behsî bîmeyê hatiye kirin. Behsî vê kertê hatiye kirin. Ê kewate aliyên peywendîdar dizanin ku me pêwîstî pê ye, kewate pêwîstî bi pisporiyan heye. Rast. Hewlek heye ku peymangeh yan kulîjên bi vî awayî ku bêne damezrandin xerîcê û derçûyên wê me hebin, yên taybet bi dilniyayê. Belê. Xwe li esas da min got debî ewel li rêga keltûrê ve bîtin. Wekû Wezaretî Ewqaf, Wezaretî Roşenbîrî, Dezgahî Fermangehî Mîdya Herêmî Kurdistanê. Belam li hemiya girîngtir Wezaretî Perwerde û Xwîndinî Bala ye. Bo nimûne Wezaretî Perwerde dişêtin ew babetê lê vaneyê aborî ziyad ket. Yan Wezaretî Xwîndinî Bala dişêt qismekê veket, beşekê veket bi navê dilniyayî û pispor berhem bînîtin. Girîngtirîn babet lêre û xelelê gewreyê me li welatê me nebûnê pispor e. Ew pispor wextê nebîtin hingî meşakilê di vê biwarê, hingî dahatiyê di vê biwarê ji baş nabît. Babetekî hey bû hingû behs kem. Bo nimûne babetek me hey bi navê risk and actuarial. Yanî zanîna rîsk û metirsiyê di welatê li her sekterekî de. Bo nimûne eger me zanîba rîskekê hey ser bazar û ser agirketina wê, hingî me pêştir, pêşwexte me pêşa wê girtiba. Li besaybet li mesela hatoçûyê ez Kewate berê biçe ser hatoçûyê doktor. Kompanyayên dilniyayiyê bi xwe dibine hokarek ji bo ku ev bûyere jî rû neden. Bûyera weke bazara Hewlêrê niha ku şevê dî rû daye. Ji ber ku ew zêdetir dê çavdêr bin li ser bazar, çavdêr bin li ser dukandaran ji bo ku pabend bin bi rênmayên xwe selametiyê ve. Ji ber ku hokarek jî ew e belkî îhmaliyek di nav ji aliyekî cihekê hebe heta bibe bûyereka metirsîdar wiha dirust bibe. Ew li rast de yek faktor niye, çend faktorek in. Bo nimûne faktorê xelkê û nasîna xelkê bi biwarê bi dilniyayî giring e. Biwarê bebazarkirdinê şerîkatê dilniya yanî taze xelkê me li Hewlêrê qemî he nizanin ke me nizîkeyî 8 kompanyayê dilniyayî aktîv heye li Kurdistanê şoq Yê Kurdistanî heştin yên giştî 17 ne ku nûneriyatiyên Iraq û ewa jî belê. Belê. Wata ew bebazar nekirdin dibîte hokarê ew ku xelkî ji qemî belê qemî şerîkatî kemtir xem bin li bebazar nekirdin û nenasindina xwe. Bes xaleka dî ji vê re hey doktor bawerî ya navbera xelkî beşdarbûyan û navbera kompaniyan de gelek car behs tê kirin. Ev ev xale çawa hatiye derbaskirin li welatên pêşketî te derve xwandiye demeke li ser bîmê bi xwe kar dike. Belê, belê. Xwe meseleyê bawerî bi min bîtin li derewey welat zor. Tiştekî giring niye çunke hemî baweriya heye yanî her şerîkekê dadenrêtin li layê hikûmetê ve debî accept bikirê. Ewa bedaxewe li Kurdistanê muşkilekê heye çunke tecrûbêt pêşvexte ew muşkileyî rûdayî. Çunke her şerîkekê înşurans, her şerîkekê dilniyayî kompanyayekî gewretir bi navê reinsurance temîna wê diket. Yanî eger me şerîkekî jî hebû ew şerîke tûşê zerar û ziyanek bû feşel hîna kompanyayekî mezintir dêtin qerebûyêt customerê vê didet. Ewa babetekê zanistî ye ziyatir. Belam li hemiya giringtir min hez dikim li vê derfetê îşaretê vê bidem. Li Kurdistanê me derfetekê başê veberhênan li dilniyayî heye. Zor zor. Bi çi şîvazek? Nimûne ez bo te bînim. Lê buwarê dubare digerîne ser buwarê hatoçû. Li salê 2013 mirdûyê di me sebaret bi rûdawê di hatoçû hezar nefer bûye. Belam êsta ew sal 2023 gehiştiye 360 kes. Teb'an ez naçime nav hokarê divê bû çi bûyne qemî xelkê di me sayiqê wan bero baştir çûye wezaretî navxwe Rê û pir baştir bûne. Baştir bûye seyaret baştir bûyne ewana tesîrê hey. Belam li hemiyan girîngtir nûke li her 100,000 seyare 18 mirdûmeyê hey. Li Tirkiya li ser her 100,000 seyare 37 mirdû heye. Wata yê di me kêmtir e bi xweşhalî ew e. Kewa ewe firseteke bû kompaniyê dilniyayiyê derekî bihêne êre û veberhênan bike. Dê qazancê bikin wê demê ku ger kêmtir bûn û tomarkirin zêdetir bîtin, qerebû jî nabe bi wî rengî ku parekê zêdetir xerc bike. Sê faktor lêreyê hey, faktora esasî geşeyî daniştwan e, daniştwanê di me bero geşe derwatin. Amarekê fermî me nîye bes nêzîkî 7 milyon me yêt hey. Lê amarê ziyadbûnê seyara me nêzîkî 2 milyon otomobîl me yê hey tomarkiravî li Wezareta Navxweyê. Yanî ewana roj bi roj zêde dibin, belam mirdûyêt me roj bi roj kêmtir dibin. Ewa xeberekî dilxweşker e. Baş e. Gelek spas Doktor Husên Reşîd, pisporê warê dilniyayî ye û ragirê Peymangeha Teknîk ya Pîrmam. Spas bo vê dema te deya me.